روزنامه‌یەک سەر بە ریژیما ئەسەد و سەرکردەیە پەیدێ ساڵح مسلم تۆمەتبار دکە ku têkiliyên di navbera rêveberiya Peydê û rejîmê de têk dibe. Îro Rojnameya Elwatan ya ser bê rejîmê ve serkirdeyê Peydê Salah Muslim bi têkbirina têkiliyên di navbera rêveberiya Peydê û rejîmê de tômetbar dike. Rojnameyê dazanîn ku Muslim hewl dide ku wêrankirina Kulafrîna Rojavayê Kurdistanê Rûdayê careke din dubare bibe û ew yek ji bo berjewendiyên sîxoriyên Tirkiyeyê ye. Rojnameya navborî li ser zarê jêderên nîzîkî Peydê dazanîn ku Muslim hewl dide wê nîzîkbûna Peydê ji bo rejîmê têk bibe. Herwiha gingişeyên derbarî vegera dezgehên rejîmê ji bo hemû deverên dibin kontrola çekdarên Qesedê de û dever bi temamî bikeve dibin destê çekdarên rejîma Esed de ku sînaryoya Efrînê careke din dubare nebe. Ji derê herwiha dazanîn ku Muslim û yên li gel wî berpirsin derbarî kuştina xelkên Efrînê di destpêka şerê Efrînê de. Herwiha kontrolkirina wê ji aliyê Tirkiye û çekdarên bi ser ve. Ew yek hat tevî navbînkariya Rûsyê duê demê de. Ji aliyê xwe ve Salah Muslim ev yek red kir û tweetek li ser malpera xwe ya Twitter belav kir û got ku Rojnameya Elwatan ji dera hemû gota ye û ew rojname hevdîtinên dûrî rastiyê û nehatine encamdan belav dike. Muslim herwiha dazanîn ku eger ew jê der ser bi sîxoriyên rejîmê vebin ew yek tekeziyek e ku rejîm ne amade ye ji bo danûstandinan.